Carê di me ye hêja. Ev serhatîya karê şandiya 80 ye. Ew tîne bîra me ku serhatîya Îsa Mesîh heta îro xilas nebîye. Çimkî ew ji rojê Yuhennayê şagirt heta axiriya vê dinê dibêje. Heger hûn hê tişt hindava Xwedê de dixwazin bizanbin, kerema xwe înternetê de li sayta Nivîsarên Pîroz, Niqitok, net yan jî li sayta IBT, Niqitok, org, Niqitok, ru binêrin. Lê niha ji kerema xwe serhatîya me ye xilaziyê bibên. Hûn hemû jî ser çava re hatine. Kerem kin rûnên. Zev razî ne apê Reşîd. Şikir ne hûn baş in? Belê şikir Xwedê re em hemû jî baş in. Lê hûn çawan in apê Reşîd? Belê, Xwedê sihetê bide we. Halê me jî baş e. Çimkî Xwedê tevî me ye. Apê Reşîd gelo te înternetê de nêhêriye? Gelo bona şagirtêt Mesî mayîn qet çi heye? Helbet min nêhêriye. Baş e ku înternet bona tiştêt aha heye. Çimkî kitêba pîroz da em tiştek bona şagirtêt mahî nabînin. Lê li gora salxêt wextê berê, Andraos bin rêberiya ruhê pîroz çû aliyê roavaya Behra Reş û li erdê ku îro dikeve Bulgarya û Romanyayê danesîn kiriye. Paşê jî bakora Behra Reş ve derbazî erdê Ukraynê û Ûrsêtê dibe. Li vê derê hîmê civîna bawermendêt Ûrsêtê datîne. Bona vê yekê jî wî re dibêjin patronê Ûrsêtê. Awa gotî seviyê Ûrsêtê. Rêwîtîke din Andraos ji başûra Behra Reş anî aliyê Roalatê û ew nava Gurca, Kurda, Ermeniya, belkî nava Farisa de jî mizgîniya Mesî bela kiriye. Fîlîpoyê şandî jî çû bakura Behra Reş, erdê ku îro para Bulgaryayê û Ukraynê ye. Pey vê yekê re ewî Firgiyayê de jî bona Mesîh hîn kiriye ku îro dikeve Tirkiya Roavayê. Belê ew wisa jî bûye. Min jî nihêriye. Û min dît ku Bertolomeyo jî ruleta Hindistanê de mizgînî daye. Lê ewî Frîgiyayê de jî danasîn kiriye. Paşê jî çûye Ermenistanê. Çimkî gelek merivê wê derê baweriya xwe li Mesîh anîne, ew li wir jî hatiye kuştinê. Tûma jî gihîştiye başûra Hindistanê û paşê çûye heta Çînastanê. Lê Meta pêşî Palestînyayê de xebitiye, paşê jî çûye alî Afrîkayê. Ew li Etiyopyayê hatiye kuştinê. Lê gelo rast e ku nava hemû şagirtên Mesîh de tenê Yuhena nehatiye kuştinê? Belê ev rast e. Dijmin jî zêde dibûn. Lê ev yek hewas û kar bû. Ku wî çaxî de toxmê mizgîniyê nava wan mileta de hatiye reşandinê. Ew şîn bûye û bela bûye. Û ew heta îro jî ser temamiya dinyayê tê belakirinê. Lê niha em dixwazin vegerin û tiştê ji heftiya çûyî bînine bîra xwe. Belê, Pawlos bê sebeb Îsraêlê de girtî dima, lema doza xwe kiribû ber Qeyser. Bona vê yekê ewî tevî girtiyê didin bi gemiyê dişînine Romê. Rêwîtiya wan gelekî giran bû. Hemû tirsiyan û nêzîkî indabûnê bûn. Lê Xwedê xwest ku Pawlos şehadetiya xwe li ber Qeyser jî bide û hemiyê di tevî wî gemiyê de dane xatirê wî. Ew gihîştine Romê û xwişk û birayê bawermend pêşiya Pawlos de hatin. Gava Pawlos ew dîtin, ewî şikrî da Xwedê û dilê wî şidiya. Sê roja şûnda Pawlos gazî giregirê Cihûya awa gotî kurêt Aqûb kir û halê xwe wana re şirove kir. Hineka ji wan gotinêt wî bawer kirin, hineka jî nexwest ku guh bidine wî. Pawlos du sala tevî nobedarê xwe mala kirikirî de dima. Îzna wî hebû ku ewî mêvana qebûl bikirana. Bi vî awayî şehadetiya xwe bona Paçatiya Xwedê Îsa Mesîh bela dikir. Û gava dîwana Pawlos ber Qeyser kirin, tu xirabî ser wî nedîtin ku hêjayî qerara kuştinê yan girtinê bibûya. Êdî Pawlos xilas bû. Lê em vê yekê kitêba pîroz de nabînin. Lê ji tarîxê di wextê berê dizanin. Li gora wan, Petrûs û Marqos jî wan roja de hatine Romê û bê tirs mizgînî bela dikirin. Petrûs û Pawlos Romê de rastî hev hatin. Lê wê demê de merivekî bi navê Nêro bû Qeyser û bin destê wî. Wextekî giran bona bawermendên Mesîh dest pê bû. Sala 68 pey hatina Mesîh re Pawlos û Petrûs jî hatine kuştinê. Lê gelek meriv nava vê zêdandinê de baweriya xwe de hê pêş de diçûn û Xwedê ji mara wan roj bi roj zêde dikir. Û çawa em dizanin, Yuhenna jî yek ji wan donzdeh şagirta bû, yêt ku Mesîh xwe re bijartibû. Gava Yuhenna emrê xwe de mezin bû, ewî bajarê Efesê de dijît ku îro dikeve Tirkiya Rojavayê. Yuhenna timê dil dida bawermendêt Mesîh ku bin rêberiya Ruhê Pîroz de bimaşin û baweriyê de qayîm bin. Gelê xwişk-bira, ez dixwazim gotinê dixayê me Îsa Mesîh bînme bîra we. Çimkî ez tevî wî bûme. Ez şedê emrê wî ser vê dinê û hemû keremetêd wî me. Wisa jî şedê rabûna wî ya ji mirinê me. Gotinê şeva axiyê yê ku xweyê me gotibû berî dayîna jiyana xwe, temam bîra min danin. Ewî got. Bira dilê we teng nebe, baweriya xwe Xwedê bînin û baweriya xwe min jî bînin. Mala bav Xwedê bona herheyê ye û tê de gelek cêd mayînê hene. Min we re nedigot, ez ê niha vegerim û we re cî hazir kim û gava ez herim û we re jî cî hazir kim, ez ê dîsa bêm û we bime cem xwe. Çimkî ez li ku bim, hûn ê jî li wê derê bin. Hûn riya wî cihê ku ez diçimê zanin. Xweyê me, em nizanin tu ku de diçî. Em ê çawa rê bizanibin? Tûma, ez im rê rastî û jiyîn, tenê pê min yek dikare bê cem bav Xwedê. Ez rastiyê we re dibêjim, ew ê ku baweriya xwe min bîne, ew kirêt ku ez dikim, ew ê xwe xwe jî bike û ji van kira meztir jî wê bike. Çimkî ez diçime ezmana cem bavê xwe. Bawer bikin, heger hûn pê navê min tiştekî bixwazin, ez ê bikim. Çimkî bavê pê kur bê rûmetkirinê. Belê, belê. Belê mamosta. Heger hûn min hez dikin, hûn ê li gura temiyê min bijîn. Ez ê jî ji bavê bixwazim û ew ê piştovanekî din bide we, ku wê heta hetayê tevî we bimîne. Eva ew Rahê Pîroz e, ew ê we hînê rastiya Xwedê ke. Merivêd vê dinyayê nikarin wî qebûl kin, çimkî ne wî dibînin ne jî wî nas dikin. Lê hûn wî nas dikin, çimkî ew tevî we dimîne û wê nava we de be. Heger merivêd vê dinyayê we hez nakin, bizanbin ku berî we ez jî qebûl nekirim. Heger hûn para dinyayê bûna, dinyayê yê xwe hez bikira. Lê çimkî min hûn ji dinyayê bijartine. Hûn ne para vê dinyayê ne. Lema dinya we hez nake. Wê gotina ku min we re gotiye bîne bîra xwe ku xulam ne ser xweyê xwe re ye. Heger ez dame tengasiyê wê we jî aha bikin. Heger meriva gotina min qebûl kirine wê gotina we jî qebûl kin. Demeke kin hûn ê min nebînin û dîsa pey demeke kin re hûn ê min bibînin. Ewa çi gotin e ku xweyê me me re dibêje? Ez nizanim. Gelo mana wê çi ye? Pey demeke kin re hûn ê min nebînin û dîsa pey demeke kin re hûn ê min bibînin. Û ev ça tê fehmkirinê? Ez diçim cem bavê xwe. Usa jî ew hinek wext ku dibêje ev çi ye? Ez fehm nakim ew çi dixwaze bêje. Belê em jî gotinê vî fehm nakin. Hûn bona vê gotina min ji hev dipirsin ku min got, Pey demeke kin re hûn ê min nebînin û dîsa pey demeke kin re hûn ê min bibînin. Ez rastiyê we re dibêjim, hûn ê şîn û girî bin bona tiştêd ku bêne serê min. Lê merivê dinyayê wê şa bin. Hûn ê ber xwe kevin. Lê ber xweketina we yê bibe şabûn dema ku em dîsa hev du bibînin. Gava jinek dikeve ber zarê, cefê dikişîne. Çimkî saeta wê pê re gihîştiye. Lê gava zar jê re dibe, îdî cefa nayê bîrê, ji dest wê şabûnê ku merivek hate dinê. Rast e, hûn jî niha ber xwe dikevin. Lê ez ê we dîsa bibînim û dilê we yê bi eşqê û şabûnê ve tijî be û tu kesê wê şabûnê ji we nestîne. Ew ê rojê hûn ê ji min tu tiştî nepirsin. Ez rast bê xêlif we re dibêjim ku hûn pê navê min. Çi ji Bavê me yê ezmana bixwazin, ew ê bide we. Bixwazin, hûn ê bistînin. Isa ku şabûna we yê temam be. Min ev tişt we re bi mesela gotin. Wextê bê ez ê êdî ne bi mesela lê eşkere derheqa Bav Xwedê de we re bêjim. Wê rojê hûn ê pê navê min dawa bikin. Lê nefikirin ku ez ê bona we hêvî ji Xwedê bikim. Na, ew Efirandarê her tiştî ye. Ew xwe xwe we hez dike, çimkî we ez hez kirime û bawer kiriye ku ez ji cem Xwedê hatime. Belê, ez ji bav Xwedê derketim û hatime dinyayê. Dîsa ez dinyayê dihêlim û diçime cem bavê. Mamosta, wa ye, tu niha eşkere dibêjî, ne ku pê mesela. Belê, niha em fehm dikin ku tu her tiştî zanî. Tu pirsê di me jî zanî, berî ku em bipirsin. Lema tu pêş de cabê didî. Bona vê yekê em bawer dikin ku tu ji Xwedê hatî. Belê, mamosta. Belê, hûn niha bawer dikin. Va wextê bê ku hûn ê bela belayî bin. Her kesê here cihê xwe û min tenê bihêle. Lê ez ne tenê me, çimkî Bav Xwedê tevî min e. Min ev tişt were gotin ku hûn pê min haştiyê de bin. Hûn ê dinyayê de tengasiyê bibînin, lê ser xwe bin, min dinya kire bin destê xwe. Ez im kola tiriyê ye rast, bavê min jî rezvan e. Her çiqlê min va ku ber nade, ew dibire, lê ew çiqlê ku ber dide, paqij dike, wisa ku hê gelekî ber bide. Hûn êdî paqij in, bi wê gotinê ya ku min we re gotiye, Nav min de bimînin, ez jî nav we de. Çawa çiqlê mêwê xwe xwe nikare ber bide heger kolê ve nemîne, wisa jî hûn nikarin ber bidin heger min ve nemînin. Ez im kola tiriyê, hûn jî çiqil in. Ew ê ku min ve dimîne û ez jî wî ve dimînim, Ew ê gelekî ber bide, çimkî bêy min hûn nikarin tu tiştî bikin. Heger yek min va nemîne, ew mîna çiqilekî wê de avîtiye ku hişk dibe û top dikin, davêjine nava êgir, dişewitînin. Heger hûn nava min de bimînin û gotinêt min jî nava we de bimînin, hûn çi dixwazin bixwazin wê we re bê dayînê. Bi berdayîna xwe hûn didine kifşê ku hûn bûne şagirtêd min û Bavê min ê ezmana bê rûmetkirinê. Çaxê Mesîh ev yekana gotin, berê xwe ezmên da kir, dua kir û got. Bavo, wext pê re gihîştiye, kurê xwe rûmet ke, da ku kur jî te rûmet ke. Te hukmê li ser temamiya merivayê da min. Ez jî jiyana heta hetayê didime hemûyê ku te dane min. Û ev e jiyana heta hetayê ku meriv te nas kin. Çawa tenê tu yî Xwedê rast, isa jî Îsa Mesîhê ku te şandiye. Min tu li ser rûyê erdê rûmet kirî. Ew şixulê te dabû min. Min anî serî. Niha bavo, bi wê rûmeta min e ku hê berî efrandina dinyayê li cem te hebû, min rûmet ke li ber xwe. Min tu wan meriva ve eyan kirî, yê ku te ji dinyayê dane min, ew yê te bûn, te ew dane min. Û wana gotina te qebûl kir. Îdî ew zanin her tiştêt ku te dane min, ew hemû ji te ne. Ew gotinêt ku te dane min, min jî dane wan û wana ew qebûl kir. Û wana fehm kir ku ez ji te hatime û bawer kirin ku te ez şandime. Ez ne tenê bona wan lava dikim, lê bona wan jî yêt ku bi gotina wan wê baweriya xwe min bînin. Xwişk û birayê delal, ev gotinêt Mesîh bûn, berî ku ew hate girtinê. Û ez li wir bûm, gava wî bona me dua dikir. Hûn wan tişta tînine bîra xwe. Çimkî emrê me bi rema Xwedê ve girêdayî ye. Bi rema wî em niha bawer dikin. Me emrê nû standiye û ev heta hetayê dimîne. Çimkî Îsa Mesîh ew rê rastî û jiyîn e. Yuhanna tevî civîna bawermenda dima. Şîreta wî wana re jî gelekî lazim bû. Çimkî wê demê de pirsgirêkêt giran hebûn. Wisa bû ku çend meriv çûn û hatin, fikrêt xwe ye şaş nava bawermenda de bela dikirin. Yuhanna ew şîret dikirin ku miqatî xwe bin û pey hînkirinê şaş neçin. Wî wana re bona paqijiya baweriyê got û anî ber çavê wan. ku nava ronayê û hezkirinê û xwedênasiyê de bimeşin. Gelî bira, bînine bîra xwe. Serê sêrî de gotina Xwedê hebû û pê wî hemû efirîn çêbûn. Ev gotina jiyanê xwe ya bû, gava wî ku serê sêrî de hebû hate dinyayê. Me dengê wî bihîst û bi çavê xwe dît. Li wî nihêrî û dest dane wî. Çimkî Îsa Mesîh ew gotina jiyanê ye. Ew hat riya emrê heta hetayê me re vekir. Niha em şehadetiyê didin û bona wê jiyana heta hetayê we re dibêjin. Ya ku cem Bav Xwedê bû û me ve eyan bû. Ew tiştê ku me dît û bihîstin em we re jî dibêjin. Bi vî awayî hûn jî me ve tevgirêdayî bin. Û ev tevgirêdana me jî tevî Bav û Kurê wî Îsa Mesîh e. Û ez wan tişta we re zelal dikim, usa ku şabûna me temam be. Em gelek ji Xwedê razî ne ku para me jî li ezmîn heye. Ev yek şabûneke mezin e. Em zaf razî ne bona şirovekirina te, birayê me Yohena. Xwişk û birayêt min, gotina ku me ji Mesîh bihîst ev e, Xwedê ronayî ye û tu tarî wî de tune. Heger em bêjin em Xwedê ve tevgirêdayî ne, lê tariyê de bigerin, em derewa dikin û rastiyê nakin. Lê heger em ronayê de bigerin, çawa ku Xwedê ronayê daye, Em ê heva tevgirêdayî bin. Û xûna Îsayê kurê wî wê me ji hemû guneha paqij ke. Heger em bêjin gunê me tune, em xwe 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 dixapînin û rastî nava me de tune. Lê heger em gunê xwe aşkere bikin, ew xweyê sozê xwe ye û heqiyê dike, wê gunêt me bibaxşîne û me ji hemû neheqiya paqij ke. Ev çawa tê fehmkirinê? Ez tenê dijîm û guna yan xirabiyê dikim. Lawê di min. Ez vê yekê we re dibêjim da ku hûn gunan nekin. Lê carina diqewime jî em neheqiyê dikin. Çimkî erdê serreş bê gune nabe. Bona vê yekê ezmên de piştgirê me heye. Eva Îsa Mesîh e, yê rast e. Çimkî ew ji ezmên bi bedena însên hate dinê û jiyana xwe ye bêgune da bona baxşandina gunêd me. Û ne ku tenê gunêd me, lê bona gunêd hemû bawermendêd wî temamiya dinyayê jî. Bona vê yekê tiştêd gunava girêdayî hez nekin, ne jî wan tiştêd ku ji wan dertên. Heger yek dixwaze bi guna bijî, hezkirina Xwedê nav wî de tune. Çimkî hemû xwehestî, mîna çavhavijiyê kubar barbaxiyê, ew ne ji bav Xwedê ne, lê ji vê dinyayê ne. Dinyayê jî derbas be, havijiya wê jî, lê ew ê ku emrê Xwedê diqedîne, wê heta hetayê bimîne. Lê heger em qenciyê dixwazin, gelo merivê di vê dinyayê çima me hez nakin? Ecêmayî nemînin gelê xwişk-bira, heger hûn ber çavê dinyayê reş bin. Heger em xwişk-birayê xwe ya baweriyê de hez dikin, em zanin ku em ji mirinê gihîştine jiyanê. Lê ew ê ku hez nake, ew nava mirinê de dimîne. Her kesê ku birê wî ber çavê wî reş e, ew mêrkuj e. Û hûn zanin ku nava tu mêrkujî de jiyana heta hetayê tune. Em hezkirinê bi vê yekê nas dikin. Gava Mesîh jiyana xwe bona me da, me fehm kir hezkirin çi ye. De em jî hez kin. Em jî hazir bin jiyana xwe bona xwişk birayê xwe bidin. Mesele, heger cem birakî her tiştê bona emrê wî vê dinê heye, lê ew birayê xwe hewcê tiştekî dibîne û dilê wî ser naşewite. Gelo hezkirina Xwedê çawa dikare dilê wî de bimîne? Ji ber vê yekê cemeta şîrin ne tenê bi devê xwe lê bi kira û rastiyê jî hez bikin. Delal no, de em hevdu hez bikin. Çimkî hezkirin ji Xwedê ye. Her kesê ku hez dike, ew Xwedê nas dike û bûye peyçûyê wî. Lê yê ku hez nake, ew Xwedê nas nake, çimkî Xwedê hezkirin e. Belê, Xwedê hezkirin e û bêyî wî em nikarin bijîn. Lê hezkirina rast çi ye? Hezkirin ev e, ne ku me Xwedê hez kir, lê ewî em hez kirin û Mesîh bona me şand, ku emrê xwe bide bona gunêd me. Tu kesî Xwedê tu car nedîtiye. Lê bin rêberiya Ruhê wî pîroz de em dikarin hevdu hez bikin. Çimkî Xwedê nava me de dimîne û hezkirina wî dilê me de digihîje. Pirseke din jî heye. Gelo em çawa dikarin rastî û derewiyê ji hev derxin? Gelo tu dikarî pirsa xwe zelal kî? Ez dixwazim bêjim heger meriv bên me re bêjin ku ew mamosta ne yan jî pêxebertiya bikin. Em çawa bizanibin çi rast e yan şaş e? Delalno, baweriya xwe her hînkirina meriva neynin. Li ser gotinêd wan yan jî pêxembertiyêd wan rind bifikirin, gelo li gora kitêba Xwedê ne yan na. Îdî gelek meriv hene ku her dera pêxembertiyê di dilê xwe bela dikin, lê ew pêxemberêd derew in. Ew ji dinyayê ne, lema ew ji dîtina vê dinyayê xeber didin û merivê di vê dinyayê gudariya wan dikin. Lê şehadetiya Xwedê ev e ku ewî jiyana heta hetayê da me. Vê jiyînê em tenê dikarin ji yê ku ji Xwedê hatiye bistînin, Îsa Mesîh. Kî dilê xwe bona wî vedike jiyana wî heye, li dilê kê de bawerî tune, jiyana wî tune. Wê demê de bajarê Efesê de zêrandina bawermendêd Mesîh dest pê bû. Yuhenayê şandî yek ji wan girtiya bû, yêd ku girava Patmosê de hatine sirgûnkirinê. Girava Patmosê weke sed kîlometr ji bajarê Efesê dûr nava Bera Spî de ye. Lê Xwedê ew tenê nehiştin. Dîtnokê de Yuhena re vekir, çawa dikare dil bide xwişk û birayêd xwe ku ji riya Mesîh dernekevin, lê baweriyê de hê qayîm bin. Ev dîtnok bona heft civînêd Mesîya bû, yêd ku wê demê qeza Asya Biçûk de diman. Eva îro dikeve roleta Tirkiyê. Em îro rast nizanin çawa gotinêd vî dîtnokê ji Patmosê gihîştine cem civînêd bawermenda. Lê Yuhena çawa Xudan wî re gotibû, her tişt kitêbê de dinivîse. Belkî ew pê re gazî serwirêd wan her heft civîna dike û wan re dibêje. Birano, ez Yuhenayê birayê we me. Em hevalparê wê tengasiyê ne, usa jî yêd padşetiya Xwedê. Bona vê yekê em yekîtiya Mesîh de bimînin. Hilbet hûn zanin ez bona gotina Xwedê û şehadetiya bona Mesîh evê giravê de me. Belê, em vê yekê dizanin, Yuhanna, te bona danasînkirina xwe gelek cefa dîtiye. Lê em qedrê te digirin, çimkî tu yek ji şagirtê xwe yê me Îsa bûyî. Heger usa ye, de got bidine min, min çi dîtinok dîtiye. Roja pêşine evê heftiyê, Ruhê Pîroz hate ser min û min li pişt xwe dengekî bilindî mîna dengê boriyê bihîst ku digot, Çi tiştê ku tu dibînî, kitêbê de binivîse û her heft civînan re bişîne. Yê ku bajarê Efêsê, Simîryayê, Pergmayê, Tiyatîryayê, Serdêsê, Filidîfyayê û Laodîkê de ne. Ew civînêd me ne, em îro ji wan her heft bajara hatine cem te. Belê, em hazir in gotinêd Xwedê bibên. Birano, gava min ew deng bihîst, ez ser wî de vegeriyam ku bibînim ku ew kî ye. Min heft şemdanêd zêrîn dîtin. Û nava wan şemdana de yekî mîna kurê mêriv hebû. Kinceke dirêj e heta niga lê bû, kembereke zêrîn jî li sîngê wî. Porê serê wî mîna hiriya qerqaş û mîna berfê sipî bû. Çavê wî jî mîna alava êgir. Nigê wî mîna sifrê xasî ji kûra agir derxistî ku dibiriqe û dengê wî mîna dengê xweşîniya gelek ava bû. Destê wî rastê de heft steyrk hebûn û ji devî gotina mîna şûrekî dudevî tûj derdiket. Rûyê wî mîna royê bû ku temamiya qewata xwe ve şewq dida. Çaxê ku min ew dît, mîna yekî mirî ketime ber nigê wî. Lê wî destê xwe yê rastê danî ser min û gote min. Netirse, ez im yê pêşin û paşin. Ez yê sax im û kaniya jiyînê me. Belê, ez mîna meriva mirî bûm, lê vaye ez sax im heta hetayê û ez im xweyê kilîtê di mirinê û jiyînê. Awa binivîse çi ku tu dibînî, binivîse çi ku niha hene û çi wê paşê bibin. Şikir Xwedê re, şikir Xwedê. Lê birayê me Yohana, gelo sirra van heft stêrka ku te destê wî rastê de dîtin çi ye? Wî min re got, Ew her heft stêrk cavdarêd her heft civînêd barmendan in û ew her heft şemdan her heft civîn in. Lê paşê çi hebû em fehm nakin. Paşê wî min re got, Civîna Efesê re binivîse, ewî ku heft sterk destî wî rastê de ne û nava heft şemdanê di zêrîn de digere aha dibêje. Ez haş ji kirê te, xebata te û sebra te heme. Ez zanim ku tu li xiraba qebûl nakî. Te ew jî ceribandin. Yêt ku xwe şandiyêt Mesîh hesab dikin. Lê rast ne isan e. Te dît ku ew derewîn in. Sebra te heye. Bona navê min te cefa kişand û newestiyay. Lê tiştek miqabilî te heye. Çimkî tu mîna berê min hez nakî. Awa niha hezkirina xwe ya pêşin bîne bîra xwe. Ku tu jê ketî, ji gunekirinê vegere û kirêt xwe ya pêşiyê bike. Heger na, ez ê bême cem te û şemdana te ji ciyê wê hildim. Lê tiştekî rind li cem te heye, tu serê xwe ber pûta danaynî û wan kirêt bêbext qebûl nakî. Yêt ku ber çavê min jî reş in. Guhê kê heye bira bibihê ku Rehê Pîroz çi dibêje civîna. Ew ê ku serkeve ez ê îznê bidime wî, wekî ji wê dara jînê bixwe ya ku bihişta Xwedê de ye. Canê min jî strû da, wey ez ditirsim. Min jî ser hev da strû da. Yuhena bira, kerema xwe me re bêje, gelo ew kurê meriv tiştek li ser bawermendê Smîrnayê jî gotiye? Belê, ewî min re aha got, Civîna Smîrnayê re binivîse bêje, Ewî pêşin û yê paşin, yê ku mir û ji nava miriyan rabû aha dibêje. Ez haş ji tengasî û belegaziya te heme. Lê belê tu dewlemend î, wisa jî ez buxdanêt wan dizanim. Yêt ku xwe re dibêjin, em serê xwe ber Xwedê datînin. Lê bi rastî ew ji komela mîrê cin, awa gotî şeytan in. Ji wan tengasiyan netirse ku wê bêne serê te. Şeytan wê ji we hineka bona cirbandinê bavêje hepsê û hûn ê dehe roja cefê bikişînin. Dilsoz bimînin heta mirinê û ez ê tacê jiyînê bidime we. Guhê kê heye bira bibihê ku Ruhê Pîroz çi dibêje civîna. Ew ê ku serkeve wê ji mirina duda aza be. Birayê me, lê ewî çi bona bawermendêt Pergemayê got? Ewî min re got, Civîna Pergamayê re binivîse bêje. Ewî ku şûrê wî dudevî tûj heye aha dibêje. Ez haş ji te heme ku tu li kîjan bajarî dimînî. Awa gotî li wî ciyê ku textê şeytan lê ye. Tu tevî min mayî. Te baweriya xwe ya hindava min de wan roja jî înkar nekir. Gava şadê min î dilsoz Antîpas nava we de hate kuştinê, wî cê ku şeytan tê de diparêzin. Lê tiştek miqabilî te heye. Hinek meriv cem te hene ku bawermendêt min ji rê derxin. Bi xwarina qurbanêt pûta û bênamûsiyê, awa ji gunekirinê vegere. Heger na, ez ê zûtirê bêm û pê şûrê devê xwe tevî wan meriva şer kim. Guhê kê heye bira bibihê. Ri çi dibêje civîna? Ew ê ku serkeve ez ê ji wî nanê ezmana bidime wî û ez ê kevirekî spî bidimê ku wê navekî nû li ser kevir nivîsar be û tu kesê wî navî nizanibe pêştirî yê ku wî kevirî bistîne. Lê birayê Yuhana, ew bona bawermendê di bajarê Tiyatîryayê re çi gotiye? Belê, ewî got, Civîna Tiyatîryayê re binivîse bêje, Rûnkiriyê Xwedê, yê ku çavê wî mîna alava êgir in û nigêt wî mîna tuncê xwes dibiriqin, aha dibêje. Ez bi kirê te, hezkirina te, baweriya te, xizmetkarî û sebra te dizanim. Ez zanim ku kirê te yî qenc zêdetir dibin û tu nav wan tişta de digihîjî, lê tiştê di miqabilî te heye, tu wê jinê Îzabêlê dihêlî, ya ku xwe pêxember hesab dike. Lê awa pê hînkirina xwe peyçûyê min ji rê derdixe. Qisa ku bênamûsiyê bikin û qurbanê pûta bixwin. Min wextê tobekirinê da wê. Lê ew naxwaze destê xwe ji bênamûsiya xwe bike. Va ez ê nexweşîke giran bînme serê wê û yêt ku mîna wê bênamûsiyê jî dikin ez ê bikime halekî giran, heger ji kirêt xwe venegerin. Ez ê peyçûyê di wê xim, wisa ku bimirin û hemû civînê bizanibin ku ez im yê dil û nêta enene dike. Ez ê li angorî kirinê di we her yekê bidime we. Lê belê ez bawermendê Tîratîrayê re dibêjim, yê ku pey vê hînkirinê neketin û surê şeytane kûr, çawa çend meriv dibêjin nizanin. Ez barekî din nadime ser milê we, lê tenê baweriyê de qewîn bisekinin heta ku ez bêm. Ew ê ku serkeve û heta xilaziyê kirêd li gura dilê min bike, ez ê wî hukmê ser mileta bidime wî, yê ku min ji bav Xwedê hildaye. Û ew ê pê şivdara hesinî serwêtiyê li wan bike. Mîna firaqê çinî wê bipişirîne û ez ê steyrka sibêye zû bidime wî. Guhê kê heye bira bibihê ku re çi dibêje civîna. Lê çi me Sardîsiya re gotiye? Ewî min re got, Civîna bajarê Serdeyîsê re binivîse bêje, Ewî ku rêberiya heft ruhêd Xwedê dike û heft stêrkêk wî hene aha dibêje. Ez ha ji kirê te heme. Navê te heye wek ku tu dijî lê rast tu mirî. Hişyar be û dîsa sax be û ewê ku baweriyê de sist bûne li ber mirinê ne qayîm bike. Çimkî çapa kirê te li ber Xwedê temam nebûye. De bîne bîra xwe ku te çi mizgînî standiye û bihîstiye, gura wan tişta bike û tobe ke. Lê heger tu hişyar nebî, ez ê nişkêva mîna dizekî ser te de bigirim û tê qet nizanibî kîjan sehetê de lê bajarê Sardeseyê de çend kesê te hene ku wan kincêd xwe nelewitandine. Ew ê bi kincê spî tevî min bigerin, çimkî ew hêja ne. Ew ê ku serkeve, ew ê aha kincê çîle qerqaş li xwe wergire. Ez ê navê wî ji kitêba jînê tucar dernexim û navê wî li ber bavê xwe û li ber milyaketêt wî eşkere kim. Guhê kê heye bira bibihê ku re çi dibêje civîna. Ez zaf ditirsim. Tenê bi kirêt xwe em ne hêja ne ku ber Xwedê bisekinin. Te niha gotina kurê mêriv bona bawermendê di bajarê Filadelfiyayê bibihîn. Belê, ewî çi te re got? Ewî min re got, Civîna Filadelfiyayê re binivîse û bêje, Eva gotina yê pîroz, yê rast e. Yê ku xweyê kilîta Padşatiya Xwedê ye. Ew vedike û tu kes nikare dade û dadide tu kes nikare veke. Ez ha ji kirê te heme. Ez zanim ku qewata te hindik e. Lê te gotina min qebûl kir û navê min înkar nekir. Vaye min derîkî vekirî daniye ber te ku tu kes nikare dade. Lê binêre hineke ji peyçûyêt şeytan hene. Ew dibêjin, Em ber Xwedê rast in, lê ew derewa dikin. Va ez ê aha bikim ku ew bên û li ber nigê te ta bin û bizanbin ez te hez dikim. Te temiya min qetand û sebir kir. Ez ê jî wî wextê cêrbandinê de tevî te bim. Dema ew bê ku hemû merivêt vê dinyayê bicêrbîne. Ez ê zûtirekî bêm. Çî te heye qewîn bigire, bona ku tu kes taca serketina te nestîne. Ew ê ku serkeve ez ê wî xana Xwedê de bikime stûn. Awa gotî ew ê padşatiya Xwedê de bibe yekî mezin û ew ê çawa pîrozê Xwedê bê naskirinê û bajarê nû de bimîne. Navê bajarvantiya wî jî bistîne û ew bajarê nû awa gotî Orşelîma nû wê ji Xwedê ji ezmên bê xwarê. Guhê kê heye bira bibihê ku re çi dibêje civîna. Lê bona mervê di bajarê Laodikyayê wî min re got, Civîna Laodikyayê re binivîse û bêje, Ez im yê Amîn, ew şedê rast û dilsoz, kaniya jiyanê ku destpêbûnê de tevî Xwedê bû, ez we re aha dibêjim. Ez ha ji kirê te heme, tu ne meqabilî padşetiya Xwedê yî. Lê tu bê xîret î. Lema tu ne sar î û ne jî germ î. Xwazî tu yan sar biyay yan jî germ. Bona vê yekê ez ê te qebûl nekim. Tu dibêjî, ez dewletî me, qet hewcê tu tiştî nîme. Lê tu kêmasiya xwe nabînî, çimkî tu rihanî, reben, belengaz, kor û tezî. Şîreta min te re ev e, Ji min bipirse û dewlemendiya Ruhê Pîroz bistîne, çimkî ew mîna zêrê bê êgir safîkirî ye. Bi wî tê rast dewletî bî. Lazim e tu rast hesabbûna min bistînî û mîna kincê çîle qerqaş li xakî ku şerma tazîbûna te bê nixamtinê, isa jî dermanê çava ku li çavê xwe dî û bibînî. Hemûyê ku ez hez dikim, ez şîre dikim ku wan bibime ser rêya rastiyê. Bona vê yekê ji gunekirinê vegere. Va ez li ber derî sekinî me û li derî dixim. Heger yek dengê min bibihê û derî li min veke, ez ê herime hundir, tevî wî nan bixwim û ew ê jî tevî min. Ew ê ku serkeve, ez ê îznê bidimê ku tevî min ser textê min rûnê. Çawa ku ez serketime û tevî bavê xwe aliyê wî ya rastê rûniştim. Guhê kê heye bira bibihê ku re çi dibêje civîna. Lazim e em vê şîreta wî qebûl kin. Bi rastî em gulî ne, ne sor ne jî germ. Ya Xwedê, aliyê me bike ku em ji gunê xwe vegerin û li gora xwestina te bijîn. Şikir Xwedê re, rehma wî usa mezin e, ewî rastî me re got, çimkî ew naxwaze em inda bin. Birayt min e hêja. Niha lazim e hûn wan gotina nava hemû barmenda de bela kin, bona ku ser riya xilasbûnê bimeşin. Em soz didin, em ê her tiştî nava hemû bawermenda de bela kin. Lê ev ne hemû bû. Peyvan tişta re min dîsa dîtinokek dît. Eva bona dîwana rojêt axiriyê bû. Lazim e ez vê yekê jî we re bêjim. Di vê dîtinokê de min ev dît. Va ezmên de derîk vekiriye û ew dengê ku min berê bihîştibû mîna dengê boriyê bû. Ji min re got. Rabe were vê jorê, ez ê wan tiştêt ku ji vir şûnda wê biqewimin nîşanî te kim. Xût wê demê Ruhê Pîroz hate ser min, min nihêrî va textek li ezmên hebû û yek li ser text rûniştibû. Û şewqa dîndara yê rûniştî mîna ya kevirê yaspîs û sardiyonê bû. Û keskesorî jî dora text girtibû mîna îşqa zimrûdê. Paşî min destê bav Xwedê da ku li ser text rûniştibû kitêbek dît ku bi heft mora morkirî bû. Û milyaketekî qewet bi dengekî bilind digot, Kî hêja ye ku morê di vê kitêbê jê rake û wê kitêbê veke? Lê tu kes tune bû ku ew kitêba vekira lê binihêrta. Min dest pê kir ez giriyam, çimkî tu kes hêja tune bû. Lê paşê gava min dîsa lê nihêrî, min Îsa Mesîh dît. Ew ber wî textî sekinî bû, dîndara wî mîna berxê ser jêgirî bû, mîna goriya ku li Xwedê xweş tê. Wî ew kitêb ji destê Xwedê hilda û hemûyê Dorbera li ber wî berxî deverû çûn. We ev bihîst? Hemûyê di ezmên de ber wî berxî deverûya çûn. Ev nîşanî me dike tenê hukmê Îsa Mesîh heye ku morê di kitêba jiyanê veke. Apê Reşîd, gelo tu dikarî me re zelal kî? Mena vê kitêbê çi ye? Belê, ez ê biciribînim evê we re şirove kim. Çimkî vê dîtinokê de şikil hene ku me re mîna surê di veşartî ne. Mesele, ew mor bi dema axiriyê ve girêdayî ne. Bi vekirina wan rojê di giran têne ser meriva. Çimkî Xwedê dihêle ku ew bêne ceribandinê, bawermendê di wî jî zêrandinê. Dijminê Mesî, Şeytan, wê bike ku hemû meriv pey wî herin. Lê serwêrtiya wî veşartî ye. Yuhana dîtinokê de cinewirek dibîne. Eva şiklê bona diyarê dinyayê ye ku gelekî xirab e. Merivê tê de bi nîşanêt ecêbe mezin û derewa têne xapandinê. Usa ku wê wî cinewir re heykelekî çêkin û kî ku ber wî tan nebe wê bê kuştinê. Ez dixwazim tiştekî zêde kim. Çimkî ew rojê di axiriyê tenê beriya me de nînin. Çawa em dizanin? Yuhena kitêba xwe dema halekî giran de nivîsiye. Hingê Nêroyê Qeyser xwastiye ku meriv usa li ber wî ta bin çawa li ber Xwedê. Lê peyçûyê Mesî gura wî nekirine û ji wan geleka hatine kuştinê. Û paşê dîrokê de dîsa diyarê dinyayê mîna wî cinewir hebûne. Ew yek heta îro aha ye. Ji ber vê yekê lazim e em ha ji xwe hebin û bin rêberiya Ruhê Pîroz de bimeşin ku bikaribin rastî û derewiyê ji hev derxin. Zehf razî me, te ev gelekî baş got. Lê paşê Yuhanna tiştekî din jî dît. Pey vê yekê re min dît va elaleteke usa mezin ku tu kesî nikaribû bijmarta. Ji her miletî, ji her berekê û ji her zimanî li ber text û wî berxî sekinî bûn. Kincêt spî li wan bûn û çiqlêt xurma jî destê wan de bû. Û ji wan yekî min re got, Gelo tu wan merivêt bi kincê spî li wan dibînî? Evana ew in, yê ku ji wê tengasiya mezin hatine. Kincê xwe pê xûna wî berxî şûştine, çîl qerqaş kirine. Paşê min dengek bihîst, çawa dengê elaleteke giran. Mîna dengê xulexula gelek ava û mîna dengê gurrîniya ewraya qayîm ku digotin. Şikir Xwedê re, çimkî Xudan Xwedêyê me yê hemû zorayê, hemû dijminê xwe bindest kir û dest bi padşatiya xwe kir. Û pey vê yekê re min dît, ezman vebû, vaye hespekî boz ku siyarê wî re amin û rast digotin. Ew dîmankirinê û şerê xwe de ser rastiyê ye. Çavê wî mîna alava êgir bûn û gelek tac li serê wî bûn. Navek ser wî nivîsar bû ku pêştirî wî tu kesî nizanbû. Gava ew min ve eyan bû, kinceke xûnê de kirî lê bû û navê wî gotina Xwedê bû. Ordiyêt ezmên jî pey wî diçûn, li hespêt boze siyar kitanê çîle qerqaş paqij li wan, ji devî wî şûrekî tûj derdiket ku bi wî li mileta xe. Ew ê bi gopalê hesinî serwêrtiyê li wan bike, çimkî xezeba Xwedê hemû zorayê ji ber gunehên wan ve mezin e. Paşê min ew canewir û padşê dinyayê ordiya wan ve li cîkî civiyayî dîtin ku şerê xwe tevî wî siyarê hespê boz û ordiya wî ve bikin. Ew ew canewir û pêxemberê derew girtin û ew saxesax hatine avîtinê nava gola agirê kirkûtêyî dişxule. Ew ê mayîn jî pê wî şûrî ku ji devê wî derdiket hatine kuştinê û hemû teyrede ji cinyazê wan têr bûn. Ew şeytanê ku hemû dixalifandin, ew jî hate avîtinê nava gola agirê Kirkûtê. Bi vê yekê re min textekî mezinî çîlî qerqaş dît û yek li ser rûniştibû. Erd û ezman ji ber wî inda bûn û min miriyêt biçûk û mezin dîtin ku li ber text sekinîbûn. Kitêb vebûn, kitêbeke din jî vebû, awa gotî kitêba jiyanê. Dîwana miriya ana gorî wan kirê di wana kitêbê de nivîsar hate kirinê. Berê miriyê xwe dan, mirinê û diyarê miriya jî miriyêt xwe dan. Dîwana her mervî ana gorî kirêt wan hate kirinê. Pey vê yekê re mirin û diyarê miriya hatine avîtinê nava gola êgir. Ev gola êgir mirina duda ye. Û navê kê vê kitêba jiyanê de nivîsar tune bû, ew hate avîtinê nava gola êgir. Û paşê min erd û ezmanekî nû dîtin. Çimkî erd û ezmanê berê derbas bûn, îdî ber tune bû. Min dîna xwe dayê Vaje ezmên bajarê pîroz, Orşelîma nû mîna bûkeke xêlîkirî bona dergîstiyê xwe xemilî ji Xwedê de dihate xwarê. Min ji text dengekî bilind bihîst ku digot, Vaye konê Xwedê nava meriva de. Ew ê xwe xwe nav wan de bijî. Ew ê ji çavê wan hemû hêsrêt wan paqij ke û îdî mirinê tune be. Ne şîn ne girî ne êş êşûk çimkî tiştêt berê derbas bûn. Min bajêr de xana Xwedê nedît. Çimkî Xudan Xwedê hemû zorayê û Mesîh nava meriva de bûn. Bajar ne hewcê tavê û hîvê bû ku ronayê bidinê. Çimkî rûmeta Xwedê ew ronayî dikir û Mesîh çira bajêr bû. Miletê ronaya wî de bigerin û padşê dinyayê wê rewş rûmeta xwe bînine nava wî. Dergehêt wî wê tu car neyne girtinê, çimkî li war timê wê roj be, şevê tune be. Qet tiştekî herem wê nekeve bajêr. Ne jî yêt ku tiştêt pîs û derew dikin wê bikevnê. Tenê ewêt ku kitêba Mesî de awa gotî kitêba jiyanê de hatine nivîsarê, wê tê de bimînin. Paşê wî milyaketî çemekî ava jiyînê mîna xirûstalê zelal nîşanî min kir, ku ji textê Xwedê û Mesî derdiket û nava meydana bajêr ve dikişiya. Li her du aliyê kêm darêd jiyînê hebûn. Donzdeh cure ber danîn û her meh berê xwe didan. Belgêt wê darê bona qencbûna miletan e. Îdî tiştê nifir lêbûyî wê li wir tune be. Lê textê Xwedê yê Mesîh wê nava bajêr de be û xulamêt wî wê jê re xizmetkariyê bikin. Ew ê rûyê wî bibînin û navê wî wê li ser eniya wan hebe. Pey vê yekê re Xudanê me Îsa Mesîh min re got. Ev gotinêd min amin û rast in. Xudan Xwedê kureyê xwe dide pêxembera milyaketê xwe şand. Çimkî wî xwest ku tiştêd ku wê zûtirê biqewimin nîşanî xulamêd xwe ke. Eva dîtnoke gelekî mezin bû. Belê, ne hêsa ye ku yek tiştê isa mezin bibîne, fehm bike û paşê meriva re bêje. Lê vira kifş dibe ku Xwedê heger tiştekî giran be jî dîsa meriva re rastiyê dibêje. Çimkî ew dixwaze bawermendêd xwe inda neke. Dîrokê de ew pêxemberiyê tendava wan heft civîna de hatine cî. Lê mena wan heta îro jî heye. Rast e, lazim e wan şîreta qebûl kin. Nava me de jî meriv hene difikirin ku emrê bawermenda tenê pirsa edetiyê ye. Yêd aha ne sar in ne jî germ, lê Xwedê dilê hemûya zane. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Şandiyêt Mesî nexşê xwe me re hiştin. Ew merivana mînanî me bûn lê ew bûne egîd. Rast e ew tevî Mesî bûn, hemû keremetê wî dîtin heta ku ew ber çavê wan çû ezmên. Lê paşê gava Ruhê Pîroz hate ser wan, emrê wan hate guhastinê. Wana rastiya gotina Xwedê hê baş fehm kir. Bin rêberiya Ruhê Pîroz ew rê ketin ku mizgîniyê nava miletê di mayîn de jî bela kin. Belê, ew bi alîkariya Ruhê Pîroz baweriyê de mezin dibû. Nava wextê tengasiyê de. Û gawa gelek peçûyêt Mesîh ji Cihûstanê hatine derxistinê, mizgîniya xelasbûnê hê bela dibû. Em gelekî şa ne ku em van tişta êdî dizanin. Çimkî kitêba mizgîniyê bi zimanê me jî dî heye. Ew me hîn dike, serrast dike û şîret dike. Bira Xwedê zanebûna miletê me jî pêş de bibe. Şîreta wî emir dide me. Çimkî ew me hemûya jî hez dike. Qîmetê her merivî ber çavê Xwedê gelekî biha ye. Ewî emrê heta hetayê pêşkêşî me kiriye, çimkî Xwedê em rengê xwe de çêkirine. Rast e, lema jî lazim e em kitêba Mizgîniyê bixwînin û bin rêberiya Ruhê Pîroz de bimeşin, hetanî ku Îsa Mesîh dîsa bê. Çimkî rastiya Xwedê meriv serfinyaz dike, lê ji rêketin meriv inda dike. Lema tê gotinê, Rasto rê de, qelpo zerê de. Xwedê xilas bûn hazir kir gazî hemû mileta kir De hûn werin vê qebûl kin û nefsa xwe inda nekin Ev kerem ji bava Xwedê tê bi qewata rihê wî tê Ev ji xaçê kurê wî tê Xwedê yek e ne li sawî sê. Ev kerem ji bav Xwedê tê bi qewata rihê wî tê. Ev ji xaçê kurê wî tê Xwedê yek e ne li sawî sê. Xilas bûn sozê Xwedê ye kê bawer ke para wî ye. Îsa bona hemûya min li bawermenda afû kir. Roja sisya dîsa rabû, bawermenda va eyan bû. Temiya mezin wan narahişt û çû li cem bavê rûnişt. Roja sisya dîsa rabû, bawermenda va eyan bû. Temiya mezin wan narahişt û çû li cem bavê rûnişt. Ev temî ji hezkirina min her mileta bi nirxê min. Ez ê eseyî vegerim tu car we êdî min nahêlem. Paşê jorin wê vegerim mî bizina veqetînim. Zindî werin mirî rabin û ber mîrê xaça bidarbin. Paşê jorin wê vegerim mî bizina veqetînim. Zindî werin mirî rabin û ber mîrê xwe cemdar bin.